Çîroka bajarê Gerran. Di zemanê berê de bajarek hebû. Bajar di nava çiyayên bilind û asê da bû. Şêniyên wî bajarê hemû ker bûn. Guhê wan giran e û dengê hev nabihîstin. Danûstandina wan jî hinekî zor çêdibe. Rojek ji rojan bizinên zilamekî bajarî winda dibin. Zilam radibe li bizinên xwe digere. Rastî gundiyekî cotkar tê silavê lê dike. Merheba dosto. Sê bizinên min hebûn her sê jî winda bûne. Gelo te bizinên min dîtine an na. Ji ber ku gerin her du zilam tu tiştî ji hev din seh nakin. Zilamê gundî dibêje key zilamê bajarî bir saet zeviyê dike.